Dem baş şopdarê me yên hêja. Îro em li ser armanca Akademiya Zanistên Civakî em ê bisekinin. Akademiya Zanistên Civakî ya Abdullah Ocalan, Ekola Zanista Civakî ku li ser bingeha civaka exlaqî û polîtîk lêkolîna hebûn û pêşxistina cewhera civakê dike. Weke sîstemeke şaristaniya demokratîk pênase dike. Şaristaniya demokratîk sîstemeke ramanî û rêgezên exlaqî û organiyên siyasî ne. Ev pergal hem hêz û rêxistineke ramanî ye û hem jî hêza avakirin û pêkayîna pratîk e. Akademiya Zanistên Civakî ya Abdullah Ocalan bi destnîşankirina rêbazên lêkolîn û analîzên teorîk ên vê qadê armanc dike ku pardîgmeya demokratîk, ekolojîk, azadiya jinê kûr dike, pênase dike û xuya dike û hem jî belav dike. Bi perspektîva felsefî û bîrdozî ya ku xwe dispêre wê, çareserkirina zihniyet û têgihiştina pirsgirêkên ku di bingeha pirsgirêkên avakirina sîstema konfederalîzma demokratîk bi cih digirin dike. Bi vê armancê Akademiya Zanistên Civakî ya Abdullah Ocalan bi rêxistinkirina xwe li seranserî Sûrî û Rojhilata Navîn û Bakurê Efrîqiyayê bi taybet li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pardîgmaya modernîta demokratîk kûr dike, pêş dixe û hem jî belav dike. Her wiha ji bo çareseriya pirsgirêkên olî, etnîkî, ekolojîk, aborîst û netewperestî û civakî û jinan ên li hemû cîhanê û bi taybetî li Kurdistan û Rojhilata Navîn tên jiyîn lêkolînan dikin. Em gihaştin dawiya xeleka xwe ji bîr nekin me bişopînin, bimînin di xêr û xweşiyê de.